Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bên. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gor pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qemet. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şendî, em gihane sûretê Îsra ayeta 59. Kabê Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike, çi agahiya didê me, em guhê xwe bidinê de. A van muşrikê Mekkehê, van kafira qîma xwe bi wê mucîza herî mezin ku Allah Teala ji pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam re şandî, ew mucîza Qur'anê qîma xwe pê neanîn. Meydan wa dixwend ku werin hûn jî kîtabeke weke vê yan deh sûretê weke vê yan sûretekî weke vê ya werin çêkin û bakine wan cin û însa û şirîkê xwe guharî we bikin. Qîma xwe vê neanî mucîze nedî xwestin. Digo ka bira heke tu pêxemberî ka va çiyayê derdora Mekkeyê ser meraka, ka miriyê me sax bike, ka bila kehnî û çem di vir re derbas bibin. Weke dora Şamê ev der bibe çem û robar û kehnî û dartewl û ev çiya ji derdorê me rabin. Ev jê xwest e. Allah Teala ev mucîze nedan. Lewra mucîze ne destê pêxembera de ne. Allah Teala kîjanê bixwazê ew ê çêbê yanî ji ber xwe nikane ti mucîzeyê bêne. Êdî ew mucîzeyê ku wan xwestî çima Allah Teala neanî sebebê wê dibê wama meneana dibê men'a me nekir En nursile bil ayatî, ku em ayeta bişênin. Ew ayetê ku ehlê Mekkeyê van muşrika xwestî, me wan ayeta ji ber çi men me nehişt? Illa en kezzebe bihel ewwelûn. Ji bo ku van kafirê berê ew ayet înkar kirin. Wadê ku van kafirê berê çi ayet xwestin me da û dîsê îman neanîn me wan bire helakê. Ê eyn kafirê niha jî mucîzê ku dixwazin ayetê ku dixwazin em wan ayeta bênin îdî îmanê newênin em ê wa jî bine helakê. Wê musteheq bibin. Êdî em jî niha me hukm kiriye ku em wan nebine helakê em muhletê bidine wa heta ku Îşê Muhammed aleyhissalatu vesselam emrê wî, wezîfa wî temam bibe. Belê. Naxwe hema kê çi xwest Allah Teala bişênê dema ku êdî îmanê newênin bi wan ayeta îmanê newênin wê bi dest xwe re çine helakê. Bi dest xwe re. Êdî êdî Allah Teala muşrikê Mekkeyê weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd bi dest xwe re nebirine helakê. Muhlet da wan e. Ve ateyna semûden naqeta. Dibê me deve wek ayetekê wek mucîzekê me deve me da qewmê Semûd. Qewmê Semûd ji pêxemberê xwe Salih re gotibûn, Ka heke bira tu pêxemberî, bila Rebbê te ji vê latê, ji vê tehtê, ji vî kevirî devehekê ji me re derxî. Dua kir, Allah Teala jî deveh derxist. Mubsîreten ayeteka eşkere ye, berçav e. Lê qewmê Semûd li hember vê ayet û mucîza Allah Teala çi kirin? Got devehek ji wê latê Allah Teala derxist. Fezalemû bîha li hember wê zulm kirin. Yanî înkara wê kirin. Îman pê nanîn. Îdî Allah Teala wan bire helakê. Wa ma nursîlu bil ayatî em mucîza ayeta em naşênin illa texwîfen. Em ji bo çi ayeta dişênin, mucîza dişênin? Ji bo wî ku em wan bitirsînin. Em wan bitirsînin ji ezab. Eger îmanê newênin bi van ayeta me îmanê newênin êdî em ê wan bine helakê. Em wan bitirsînin deqine îmanê bênin. Ayet ji bo wê ye. Û ya Muhammed veya jî bêje. Ve iz qulna leke dema ku me ji te re got, Inna rabbeke ehata bin nasî. Muheqeq Rabbê te ehata bin nasî. Însan dorpêç kirine. Yanî ilmê wî, qeweta wî, hêza wî wan dorpêç kiriye. Allah Teala bi hemû tiştê wa zanê, qeweta wî bi wa heye. Hemû di bin kontrola Allah Teala de ne. Naxwe vê dînê ku me ji te re şandî teblîx bike. Ji wan netirse. Allah Teala heja wî ji hemû tiştî heye. Ne hewcê tu xwe bitirsênî. Bê izna Allah Teala nikarî zerarekê bidine te. Û we ma cealna ru'ye letî areynaka ew xewna ku me nîşanî te kirî Ewan tiştê ku me di şeva Îsra'ê de û Mi'racê de me şanî te kirî, me wê negerandiye îlla fîtneten linnasî, îlla me ji însanan re kiriye îmtîhane. Ev jî îmtîhaneke ji wan re. Ew tiştê ku di şeva Îsra'ê de me şanî te kirî, ev ne xewn e, yanî Pêxember aleyhisselatu vesselam bi çava û bi ruhê xwe, bedena xwe Allah Teala wî di şevekê ji camiya Heremê a Mekkeyê bire camiya Qudsê û ji wê de jî bire asîmane, bire Mî'racê. Ev tev ji bo îmtîhanê bû. Lewra Qebûl nekirin. Gava te got wala îşev Rabbê min ez birime Qudsê, qebûl nekirin, bawer nekirin. Lê wek Ebû Bekirê Sidîq bawer kirin. Mislimana bawer kir. Weşşeceretel mel'ûnete fil Qur'anî û ew dara ku di Qur'anê de le'net lê hatiye barandin navê wê ku di dara ziqûmê ku ji ji binê cehenemê çêdibe ew jî ji wa re belayek e. Ew jî ji wa re îmtîhanek e. Vêga di Quranê de dibêjî di cehenemê de dara zeqûmê heye. Êdî va kafire yaw dibê ma di nava agir de wê çilo dar çêbibê. Ez ê bawer nakim. Ev jî îmtîhaneke ji wan e. Ew jî ê misliman bawer dike. Ma ew Allahê ku ji nava wê heriyê wa kulîlka derdixê bi wê darê va tahma wê, vîtamîna wê, rengê wê, bêhna wê û şîraniya Tirşa, tehla, ew yaxa wê, ew tûjayiya wan taam û fêkiya. Tu mêzênê bîbereke tûj e, yeke şîrîn e. Ev bacanaha sor e, ev şebeşeya sor e. Ya çilo çêdibê? A wellahê ku karibê di nav wê hariyê de wê çêkê. Çima nikarê di nav agirê cehenemê de, di nav agirê cehenemê de darekê şîn bikî? Dengê kurdî bi xêra xwe gecarî gote ew ê tişta ku hane te şiyandî bê çê wê neşiyêne. Ew tê ser serê me kêfa min ji wilo re nayê. Carekê dî bi xêra xwe vê neşiyêne. Kî bişêne va tişta ez qebûl nakim yanî. Ew tê wî dî ku vî do peyre wilo dimênê. Ew li ser vî duê her timî dî dimênê. Bi xêra xwe vê neşêne. Ew ne tiştekî xweşik û spehî ye. Çi ew in wê gula sor dişiyên wî li ser serê însanî xuya dikê. Her carê ez ê bêjim ez xwe ji bîra dikim. Neyên ya va îdî we dersa min qut kir. Mesela dersa Quranê dibêjim te kir ku ez bêjim. Carekî dî neşêne. Tiştekî dî heke tê şênê bişên, tiştekî jî neşênin. El vê dirê ne ji ber gong jetonekî tiştekî bişênin ez dersê dibêjim. El vê dirê ayeta dibêjim. Derdê min ne ji kulê jetonê we ketime. Wa ke hûn ê bişênin ji tiştekî pak û paqij temîz bişênin. Ew çiyanî dî ser serê min we xuya dikê. Naxwe ev ayeta ku di şeva Mi'racê de, di şeva Îsrayê de me şayî te kirî, ev jî îmtîhaneke ji wan e. Û ew dara ku di Quranê de behsa wê tê kirin, bê dara mel'ûn ya ku lanet lê hatiye barekirin, di cehenemê de dara ziqûmê dixwin. Ew jî îtîraz lê kirin ya û digot ma ma wê dar bişewtê, wê çilo di nav agir de şîn bidê. We nuxewwîfuhum Em wan ditirsînin bi vê darê. Îdî fema yezîduhum ev tirsandina ma li wan zêde nake îlla tuxyanen kebîren, tuxyanê li wan zêde dike. Çiqa em wan tirsînin aqil nagirin, şîret nagirin bêhtir tuxyaniyê dikin, heddê xwe derbas dikin. Heddê xwe derbas dikin. Ava naxwe, me ji vê dê hate fêmê. Ayetê Allah Teala, hişyariyê Allah Teala ji hinek kesa re nabine ders û îbret. Ji hinek kesa re bêhtir kafirtiya wa zêde dike, tuxyana wa zêde dike. Êna xwe êdî haşa me bê sûcê Allah Teala ye. Ji pîsîtiya wa ye. Ji xirabiya wa ye. Em ê ayetê Allah Teala bêjin. Hinek însan wê pê aciz bin. Êdî ne sûncê me ye. Sûnc sûncê wa ye. Qelbê wan muhr kiriye van ayet û hedîsa fêm nakin. Însanê ku mu'min bê wê qebûl bike, misliman bê wê qebûl ke, ev êdî tu çi jî bike qebûl nake. Û ya Muhammed vê jî bêje Ve iz qulna lil melaiketî dema ku me ji melaikete re got uscudû lî Ademe ji Adem re hene secdê. Yanî ne secda ku hûn serê xwe dên ne erdê. Secda yanî hurmetekê bidin nîşanan jê re xwe bitewînin. Fesecedû ew jî çûne secdê îlla îblîsa. Şeytan, îblîs navê wî îblîs e. Navê şeytan îblîs e. Îblîs neçû secdê. Qala, wî dî halo got, Escudû, ma ez ê çawa me secdê? Lîmen xeleqte tînen ewê got te wî ji herriyê çêkiriya. Ez ê çawa jê re çime secdê? Yani bêqîmet e. Ez jê bi qîmettir im. Mezene qîmetbûn û neqîmetbûnê bi hêviya Allah Teala ve nahêlê. Kî ji kê qîmettir e, kî bila ji kê re herê secdê, Allah wê hukm bike. Lê hukmê Allah qebûl nake, ew li cem xwe qerara didê. Dibe na ez ji wî çêtir im. Şeytan qerara didê. Naxwe kesê ku qerara Allah, hukmê Allah, qanûna Allah Teala qebûl neke, ew li cem xwe qerara bide, ew jî eynî rêbaza îblîs û şeytan dimeşêne. Ma niha va partiyê siyasî ne wilo ne, van layîq û demokrat a, komunîst û sosyalîst a. Qanûna Allah Teala qebûl nakin, ew ji xwe re qanûna çêdikin. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs a, Ew dibê na wele qenc e. Tişta ku Allah Teala gotiye qenc e, ew dibê na wele pîs e. Mesela Allah Teala gotiye zina, îçkî, qumar, faîz, rotbûn, tazîbûn, tevlîheviya zilam û pîreka ev ya pîs e. Ew dibê na wele qenc e, em ê serbest dikin. Divê kafira nekine serok û mezinê xwe, nekevine bin natoa wa de, emr û fermanê wa li xwe neynin, dibê na wele ma ku em nekevine bin natoa wa de naxwe em ê çilo Em qanûnê wan ê nexwe em ê çawa ekonomiya xwe, heyat û jiyana xwe em ê derbas bikin. Bizin ew qerara didin. Qala Şeytan got araeyteka kaş min re bêje haze lezî kerremte aleyye evê got te wî ji min çêtir dîtiya yani vî ademê got te wî ji ser min re girtiya û tu bêdejê re here secdê. Wan jê çêtir im. Te ji agir xuliqandima ji wî çêtir im. Ha evê henê, evê got tu dibê jê re here secdê û te wî ji ser min re girtiya. Leîn exertenî, şeytan sond dixwe dibê wellahî eger tu eceleyê min texîr bikê îla yomil qiyametê heta roja qiyametê, yanî tu muhletê bidê min, Tu rihê min nastênî. Leehtenîkenne zurrîyetuhu. Dibê ez ê zurrîyeta wî ji rê derxim ez ê kima bin kontrola xwe de. Ez ê wa ji rê derxim. Îlla qelîlen, îlla hindik kesa ez wa ji rê dernaxim, naxwazê zurrîyeta wî ji rê derxim. Şeytan wilo got, Îdî Allah Teala çi bersiva wî şeytanî da? Qale, Allah Teala jê re got, Îzheb, de here. Min muhlet da te heta qiyametê. Heta pifkirina ewil got Îsrafîl pifkê sûrê. Femen tebi'eka, kesê ku bidê pey riya te minhum ji van kesa. Ji zuriyeta Adem kesê ku bidê pey riya te, fe inne cehenneme muheqeq cehennem cezaukum cezayê we ye, yê te jî û yê wa jî cezaen mewfûren cezayekî bi temamî, bê kêmayî bê noqsanî. Cezayê we ev e. Hûn ê ji riya min derkevin. A cezayê we jî ev e. Ê ku bidê pey riya te cezayê we ceheneme ye. Lê belê ebdê min e xalis ti qeweta te, otorîta te li ser wan nîne. Ji însanê ji rê derketî pey ve kes û pey riya te naçe. El Gawûn ê ji rê derketî. Allah Teala di sûretê Şuara de jî behsa şaira û dengbêja wextê got kê dibê însanê ji rê derketî ê ji riya îslamê derketî li pey va sanatçî û şerqîciya û va hozan û hunermend û Wan kesê ku kilam û strana dibêjin, însanê ji rê derketî li pey wa diçin. Û eynî însanê ji rê derketî li pey şeytana jî diçin. Ew ji rê derketî ne ê weke wayê ji rê derketî li pey riya wa diçin. Westefziz men istata'te minhum. Wan bikişêne, wa ji rê derxe, ê ku qeweta te wa bikeve, bî sewtî ke. Bi gaziya xwe, bi dengê xwe, bence bi stranê bê, stran û kilam û wan aletê muzîkê bê û çi qayeyê ku dawa yanî bi gaziya bal rêya xwe ba, weclib aleyhim bi xeylîka û bi hespê xwe, we ricilîka û bi lingê xwe here. Yanî bi siwarî, peyatî, bi deng, bi her awayî Ê ku qeweta te ba bikeve tê wa jê derxê. We şarîkum fil emwalî û di mal de bibe şirîkê we, malê heram weke faîzê, îçkiyê, qumarê, zinayê, malê xesbê, wel ewladî û bibe şirîkê zar wa jî, mesela bi zinayê. Weîdhum û sozê bi derewa ji wa re bida. Bê wela saxbûna piştî mirinê nîne û cenet nîne û cehenem nîne. Van sozê wilo bi derewa ji wan re bida û ji xwe wema yeîduhum şeytanu îlla gurûren. Şeytan ji xapandinê pê ve ti sozekê ji wan re nadê. Tişta şeytan ku dibêje soza ku ji wan re dê hemû vir û derewa. İnne îbadî, Allah Teala dibê ebdê min ê bawermend, leyse leke aleyhim sultanun, ti qeweteke te li ser wan nîne. Leyse nîne leke ji te re aleyhim li ser wana sultanun ti qeweteke te, otorîteke te li ser wan nîne. Wa kefa bi rabbike wekîlen, Rabbê te ji wekîltî ve ku wan biparêzê bes e. Rabbê te wê wana biparêzê. Rabbukumul lezî, ew Rabbê wey wekû Yuzcî lekumul fulka, gemiya, keştiya ji we re diherikênê fil behrî, di behrê de wa gemiya dimeşênê, bi rê ve dibê, diherikênê, lî tebtegû mîn fazlihî, deqine win ji fazla Allah Teala, ji camêriya wî, ji xezîna wî, ji daina wî hûn ji xwe re daxwaz bikin yanî hûn tîcaretê bikin. Ev gemî di behrê de ji we re herikandina. Înnehu kane bîkum rehîmen, Allah Teala î ji we re î bi rehm e. Ev jî ji rehma Allah Teala ye ku rêya behrê ji we re vekiriye. Erê. Belê em ê li vê dirê dersa xwe bi dawî bikin gelê temaşevan em ê di xêr û xweşê de Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu we axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.